Ku pisyar ew bû ku em bêjîn Durzî çi ne? Çingî ev mezhebê vê gavê Durzî evê belav gelekê belav li Lubnanê û li Sûriyê û li Filistînê li her sê dewleta belav in û girîngiya xwe li wê minteqeyê heye û navê xwe yê heye û binemaleke bi nav û deng binemala Cumbulatî ku ev binemala Cambulat eslê xwe Kurd in ji bakurê Kurdistanê çûyne wêrê yê mişext bûn çûyne wêrê paşê bûne Dirzî ev xwe bisilman bûn ser mezhebê Ehl-i Sünne wel Cemae bûn piştî mişext bûn çûyne wêrê û bûne Dirzî û bûne mazinê wan e. Jawa gelek etfal ser Kurda heye bi taybet wê binemalê. Ew minafiseka maleka dê minafiseta dibêjine Erselan binemaleka Ereb in. Her du binemal Ers binemala Erselan û binemala Cumbulatî münafeset êkin hevrikit êkin gelek ca silan hebîna çet bit bes Kemal Cumbulat insanekê şaraza bû. Şiya hizbeke çiket hizba iştirakî û gelek ev teqedumî û iştirakî û ev komünist xwe nêzîkî wa kir, wa jî xwe nêzîk kirin, ji bi navûdeng ket. û sala 1970 ez bêjim hat bi Kurdistanê piştî îtîfaqê Azarê navbeyna hikûmeta Iraqê û hereka Kurdî hat bû meqerre Mela Mustafê Barzanî li Gelale. Wî wextî wezîr daxiliyê Lubnanê bû ew ji ber wêrê hat hat çû Gelale meqerre Barzanî wî wextî. Durzî çi ne? Durzî tabiî berî vê gavê em ser hakimî diaxiftîn. Hakim bi emrillah el Fatimî ew ê hukm kirî li dewleta Fatimî ya Ubeydî li Misrê sala 386ê koçî heta 411 hatiye kuştin an berze bûyî. Vêca ev ê gelek girîngiyek ku heyî ku tu wî wextî de wextê ser vê xelîfê Fatimî ev mezhebe hate damezrandin li Misrê bi taybet ser destê du sê miroveka û piştî ew mirov dawet kirî ku hakimî bikene Xwedê û telîhayî bikin bikene Xwedawend û bikene Xwedê ku ala esas Xwedê yê di giyanî wî de heliyay ev mezhebe belav bû ji Misrê neşa min neşiya li Misrê belav bit çingî Misriya gelek şiwa ev rêberê divê fikrê an divê hizira xerîb de kuştin wê dî ji bi xwe revîn û yek şiwa şiya biçite çiyayet Libnanê û ev fikre wê li belav kir. Ev herekatê batinî Ev herekatê bi çekê xerîb gele ca bi xwe çine erdê veder, erdê asê, erdê çiya. Vê gavê sehkê elewiya ev bijne Nusayrî ew vê gavê gelek çiya tenê bijne Cibal Ekrat yê sahil nêzîkê sahilê Şamê ne an ser hudûdê Lubnanê û Sûriyê ne ew hatin çûne wa çiya ra xwe girtin ber çi da barabtira bisilmana ke cumhurê bisilman ne not sedê ehl sünne wel cemae ne da taluqê wan nebin da teedayê nekin nekujin çingî ew fikra ew dibêjin fikreka xerîb e û mujtemea îslamî an komela îslamî berî hezar sala vê tiştê qebîl nake dije çawa divê gavê qebîl yani wî wextî çek îslamî ya pêz bû quwet bû û hukmê xilafa îslamî bû yani ev fizre vê gavê xerîbin ser mujtemea îslamî zî bizî neşên belav kin hemî wexta sirre û tiştê xwe nihênî yê pêş çav yani belav nakin yani heta esraret xwe nîşa Yani layingerê xwe jî nadin. İlle ê gelekê bi bit, gelek bawerî hebit heta hemî tişta bû bêjin. Nabêjin. Tiştê te batinî ne. Ew dibêjin ev İslam vê gavê diket. Ev tiştekê ev ew dîne. Yani tîfkile. Ev rojî û nivêja û heca û zekata û ev çine nivêja û mizgefta ava dike ne. Biştiya me qeziyeka me qeziyeka yani navxuye yani navxuye çi yani batiniye. Batin çawa tiştekê batinê insanî û zahrê insanî. Yani tasavvura tasavvur dikin an hindek şiwa bû ala esas Muhammed aleyhissalatu vesselam peygamberê zahiriye û Elî an ev piştî wî tên ew peygamberê batinî ne. Ev fikre jî rojhelat nasa yani ew neşiyan zî bi zî vê fikrê bêjin bes heqîqeta vê fikrê rojhelat nasa ye gotî. Mesela me musteşreq rojhelat nasekê Fransî heye dibêjin Henry Henry Korban sala 1978 ê mirî şnîka Fransî bi nav û deng e. Qotabiyê musteşreqekê bi nav deng tire şwî ku dibêjine Louis Massignon ku ew gelekê şaraza bû barê tasawufê da İslamê da û bi taybet ser sofîgerê bi nav û deng Hellac. Veca ev Henry Korban e ev e fikra wî ew dibêjit hema li ser mezhebê Şiab am şivan Şi'et 12 îmamî an Şi'et Gulat ku Muhammed gele ewa xwe nîne Mihemed pêxemberê zahiriye û Elî û binemala wî pêxemberê batinî ne û bişt ew îmam jê ma her pêxember in çingî ew jî mesûm in eva dî wehî bû têt başir têt eva dî îlham bû têt ferqa welî welî şîa û pêxemberî فرق eveye evê dî wehî başir bû têt ji esmanê bi wasiteyê Cibrîlî. Evê dî îlham bo têt. Yanî elwêrê jî hema îlham dî reya va her xwişka wehî ye. Çunkî ew jî masûm in. Madem ew masûm in, pêxember jî masûm e. Îden mana wehî wî digiret. Çawa wê gata remote kontrol heye. Tu şê televizyonê pê zap ke dengî bilind key bîniya xwarê ji mihetekê be miheteka dî girî vekey. Ha ji ber vêrê vêje ew jî ev fikre ha veye. Yani mana wê ew neşid bêşte te elenî wehî bo têt. Yani heta bo nimûne Xumeyni kitêba xwe de dibêje te Tehrîr Wesîle dibêje te wextê pêxember mirî piştî pêxemberî Cibrîl hat hate tazî lik Fatîmayê. Tabii mefhûmê İslamê de piştî pêxember aleyhi salatu selam emrê Xwedê kirî pê Cibrîlê qet ebûn ji erdî. Çimkî şûrê Cibrîlê ev ye ku wehyê û rîsala bo pêxembera bet. Ku Muhammed aleyhi salatu selam lik bisilmana Xatim el Enbiya wel Murselîn e. Îden çênabe Cibrîl careka dî bête xwarê. Şolê Cibrîlê xilas li erdî. Bes li gel vêrê Ayetullah Xumeynî gotî ne Xumeynî hat hat tazî hat çû nik Fatîmayê û û te zatî mişin Rabbil Alemîn silavat te diket. Ez ê hatime taziya bavê te. İذا li vêrê yani mana wê yani li vêrê wehî qat'e nebû xilas ne wehî mustemir e. İذا mana mecalê hel vêrê ku ev îmame jî ku hema ew pêxember in bi şiklekê dî bes bi şiklekê navxweyê batinî yani bi zimanê erebî. المهم em dîne hakimî em ê bes ev fikre me dane ku da bes hekemê ku ev fikre ku insan hakim jî ev xelîfê Fatimî el hakim bi emrillah hindek dibêjin el hakim bi emrihî tabii hakim dî emrê Xwedê neçûye ma tu şê bêjî el hakim bi emrihî ku ev ê 25 sala hakim kir ev mirov mirovekî xerîb û ecîb bû keştî wî nebûn çi xelîfet İslamê ştî wî nînin. Yani wextekî halê falan xweş kir gele fala kuştin, dêrê to xerab kirin. Halê wextekî ciya pala bû, wextekî cî û fala kirine wezîrê xwe para danê. Ev xwe xarzaya fala ye. Dayika wî fala ye, jina Ezîzî, babê wî, hakimê Misrê. Ewî însanekî etwar bû, her roj deçte çiyayekî, çiyayê El Muqattam evê gavê nîveka Qahîre da, hişta li perrê gundî bû, wextî li perrê bajêrî bû. Da çi di esas peywendiye da gerê de gel stêra. Ilmek hebû bijîn ilm tencîm. Ev ilm tencîm eva stêra û yê va mesela behsî kewakibat ket ku çend kewkeb hene heft kewkeb bin berî vê gavê vê gavê tabî pitirin. Ku ev ilme tabî ev ilme eslê xwe ev ilme li Babilê derketî tarîxê de. Yani ilm tencîm û ev xêvzankî ev tişte hemî li kî çêbûyî? Yê li Babil çêbûyî. Heta Quran jî dibêjit we ma unzile el melekeyni bi Babile Harûte we Marûte. Harût û Marût jî ev jî di melaiket bûn. Rabbil Alemin imtihanek pê kir. Îna ser da çûn. Îna Rabbil Alemînî got Rabbil Alemînî bila uquba me dinya de bin li axiretê bit. Îna we teatiya sihrê dikir bîrekê de bû li Babil. Vêca Babil cihê va tişta Babil paytextê Iraqa kevin gelekî bi nav û deng e. Babil yani Babil ilah, Bab il, il zimanê Samî da yani Xwedê. Yani dergehê Xwedê. Yani Babil vê gavê gelek ab qedre li alemê. Navê Babil kes yani li alemê xirê li alema rojava xerbî bêje Amerîka li Ewropa. Navê Iraqê bêje çi çi zikir zat Iraq al kîve. Bes bêje Babil an Aşûr an Neynewa cih de dizan. Çünkü tarîxê de gelek xandî. Û Babil geleka giring e bi tarîxa ciya ve. Çünkü Nebûxedneserê serê Babilî Ew melekî Kildaniya bû. Sala 538ê, 586ê, 587ê ewî memleka Îsraîlî ya helweşandî û tedmîr kirî û cîgerekê dikuştîn û 40,000 şiwa ciyat înan nefî kirine Iraqê bijnê Esebî El Babilî vêca ev tişte gelekê bi nav û deng e. Vêca ji ber vêrê wextê sala 2003 wextê Iraq hatiye standin, Amerîka Iraq standî 2003 Haxam yani Haxamê ciya, me'limê ciya çûne sucdê Gotî El-an seqetet Babil. Tola me vê gavê hate vekirin. Yanî piştî 2500-600 sala şiyan Emrîkî tola we li Iraqîya veken ku Bexda bistîn ewa negotî El-an seqetet Bexdad gotî seqetet Babil çingî Babil mabû zikra we da berî vê gavê berî 2400-500 sala û Tewrata xwe li wê Babilî ha nivîsî. Tewrata we hate sotin û hate pelixandin çingî Tewrat tabîtekê de bû. Tabît yanî îştî evekê de bû yanî sindoqekê. Bijin sindoqa zêrê bû zêvî bû tê de bû. Wextê çûne şerekî benî İsraîlî an çûne erdekî tabîta xwe gel xwe ra dikir ewa Tewratê de yanî pere Tewratê tê de bûn. Çimkî Tewrat hatiye xarê kamil neştî Quranê. Tewrat û Încîlê hatine xarê dirist neştî Quranê hatiye xarê muneccem. Quranê hatiye xarê muneccem yanî muteferriq di xîlalê 23 salan de. Bes Tewrat hema bi neqlekî hate xwarê bi Mûsayî li Cebela Tûr li Sînayê. Vija ev Tewrata li gel we bi xwe çûne şerekî bereket e bi îtîbar ev kitêba Xwedê ye, kitêba miqedes e, kitêba Mûsa ye ku Mûsayê pê bûye pêxember. Vija wextê ev hatiye sotin, dû sê jî hate sotin û hate berzekirin. Û berze bû ji Benî Îsraîlê standin de miletê dî. Vija careka dî pêxemberê wan e, ev em bêjin enbiya sigar ku Irmiya û Şamîr e û Uzeyr e eva careka dî ev Tewrate il Babil ya careka dî nivêsiye ve. Ya nivêsiye ve careka dî vija Babil geleka bi qedre turas û keltûrê ciya de Yehudiya de. Tabiî hakim çû serê çiyay her roj çû gel bû mexreb Haşa derkerê xwe siyar bit û bes da herese gel çit yê xasê mirafiqê yê xas bi nav û deng bû bi tenê û elemê hemiya zanê ev ê nêzîkî muqerreb wextê dibite mexreb qesra xwe têrit ya riyaz ya ya kaya melekiye qesra qesr el îmara ye fistatê da hilit û da çita serê çiyayî da çita serê çiyayî da mîn û zivte ve ca kaçi wextê şevê zivrî ve hema hema edetê wî bû ca hindeka ev duatê wan Ev dua tê tuwa dosê dua yek hebûn nav û deng bûn. Yek ji wan eve ye Hemze bin Elî bin Ehmed el-Libad el-Zozanî û Hesen bin Heyder el-Ferganî û Muhammed bin İsmail bin Enuştikî Enuştkîn el-Durzî. Ev her sêkê tabiî eslê xwe ne Ereb in. Yani ji menteqet hovê tatîn dayîn çawa. Fergan yani menteqeke nav Tirkaya ne İranê. Gele car ev bahset Ereba bêjin gel ê kemas şekil wekir dibêjte ev Faris e. Gele car tiştê alemê berze bû vê re. Mesela tiştê Kurda de bêjt ekî hema çêş hove bêt çêş ji welatê Ereba hove ji rojhelata roj helata Ereba bêt dibêjin ev Faris e. Tabii ev Ferganiye Fergan Türk in. Bilad mawara nehr. Yani vê gavet cêwat kefte Cumhuriyet Qirgizistan e. Ev Türk in ne Faris in. Bes dibêjin ev Faris in. Yani katib dibêjte wallahi filanê Faris hat diviya dînê Ereba ke İslam e yani ilacekê çekî lê bike da pelweşînet. Ev her se da yek şiwa hat ev şiwa şolî vî mehfîl çêt kirin. Mehfîl vî çêt kirin. Hatinek hakimî. Ewî dîl hakim insanekî xerîb e, mirovekî xerîb el atwar e. Ev mirov dibine xerîb el atwar û ev diktator wisa hesken insan gelek yani men tişta ödya beştê. Yani evî çi diya? Ev hat nefsiyeta wî xwend. Sehkirê ev mirov heş maziniyet ket. Îna gotî ev mirov Xwedê ye. Çawa Xwedê ye? Gotî tabi ew nazariye ku hey, tabi ev nazarî nazariyeka felsefî ye. Ku Rabbil Alemîn yê Ademî da heliyayî piştî yê mesela dîf pêxember ul ezme piştî Ademî mesela Nuh e, İbrahîm e, Musa ye, İsa ye, Muhammed e. Piştî Muhammedî jî tabii dê Elî bit. Vija ev e û silsileta Elî heta gihişte babê hakimî. Gotê Xwedê di va da heliyay û dimekê Xwedê çûet babê hakimî da heliyay, giyanî da heliyay û yê giyanê yê giyanê kê da heliyay, giyanê hakimî da. Wextê hakimî got li vê axiftinê bûyî bûyî xweş e. Ew çû mizgeftê wextê navê hakimî hat çû sucdê ew hinde heval ji gel xwe birin da ku vî vî mezhebê pîs çêkin ew çûne sucdê. Wextê navê hakimî hat çawa dibêjin Allahu Ekber anî pişte sucdê bo Xwedê Ew çûne sucdê bi navê bo hakimî. Ev fikre bo hakimî xweş bû. Yani ser çavet hakimî diyar bûn. Bo hakimî gele xweş bû û tê tu Xwedê yî. Hakim zand na Xwedê ye. Ev diktatorê vê gavê hikmî dikin û berî vê gavê ji wextê hikmî dikir ji Firavunê heta vê gavê. Ew zan ne Xwedê ne. Ew zan beşer û dê mirin çimkî berî wayê dimirîn. Bes ev fikre bo xweş hende ji melaq tên mutezelif tên we welê dikin bo berjewendeya xwe ye. Ev viya ka tiştekî bide tiştî ku hatî. Berî gavê ewî bangewaz hebûn navûdeng bûn ev tişte negotê. Yani we fikreka felsefî hebû nizîkî vê. Bes ev tişte negot evî bi neqlekî viya te xetiya biket hema zîka xwe nizîkî biket bêştê wallah hema tu xweda xwedî tu xwedawendî û xwedê te da heliyay û çê navê te xwedê navê te tê tu sîkê çon elem ço secdê û wextê digotî el hakim ştî bêjin Allahu ekber xirpêk ve çone secdê bo hakimî. Bi nerd qedirgîran em diçine nav birrekê. Em zevr neveş nav birê. Tabii ev fikre bo hakimî gele xoş bû keyfa wê pê hat. Musulman Misrê tabii ehl sünne vel cemae ne. Ev hindî Fatimî ev nêzîkî çend sala hikmî li wê dikin. Ev çend sala li wê tu hesab ke sala 358 yê tu tîne Misrê ev sala 408 ye. Tu hesab ke ev 50 sal e. Ev sala 1017 mîladî ye. Bigave em 2013 yani ev 1000 e. بالضبط هذا هزار سال سر فكرة شو هزار سال هزار كم سه سال يعني الفكرة يا تطبيق كلوكي إشوانا أفي وقتي وقوتي أف حسن بن حيدرة حمزة بن أفا أزوزني أبي قلت إكريجي فكرة وي قلت أفي دي أفي هفالوي قلت بجني حسين بن حيدر الفرغاني أفا الرافي بسلمان شنو الرافي قصر حاكمي بو على يتحمل نكر قلت على أساس كو حاكم خدية. Hakim împerator e û melek e gelekî bi quwet e bes alemê tehemil nekir ku wextê bêjte eva Xwedê ye. Û em dibêjinê yanî em ew jî dereca Xwedê ye. Roha lê bi xwe revî. Ji qesrê revî û derket alem çû. Çû nav esker eskerî hêla esker jî mendehûş bû wextê milet hemî rat ve ne esker û ne şurte kes xwe li ber miletî nagirit. Gehiştine li erdekî kuştin. Qet qet kir kuştin û ser re çûn her pirtek havet erdekî. Çawa tu dibêjî hakim Xwedê? Hakim beşer e. Hakim însanekî neyê dirist e jî dîn e neyê dirist e jî. Kuştin. Yekî rabû piştî wî çû Enoştkîn Durzî ew jî şo cihê wî girt. Hakîmî biçekê zap kir gote hakîmî hîmayeta min ke ez ê dema te dikim tu jî dema min ke. Hakîmî hîmayeta wî kir. Xelkê fisat ve tehediya hikmetê kir û got an em dê wî teslîm nekey em dê kujîn an em qebîl nakên. Û bûne mufawazat nabeyna wan e. Gote hakîmî baba min tu yê mazî kirî min tu kiriya Xwedê min tu kiriya Xwedawend ez tu yanî îna hakîmî gote leşkerî gote herin bajêrî pelexîn hin vî bajêrê fisat. Gote quwetê dixwe. Wela çûne bo şer nabeyna wan e gelek misilman hatine kuştin û gelek cindiya jî hatine kuştin. Dema ke we gote esirê hin têne çi? Hîn qebîl kin ku hakim Xwedê bit? Gotê na wela. Ê gotê be hîn çawa qebîl kin? Hîn qebîl nekin. Hakîmî sehkirê ev qeziye dê xelet bide yani qeziyeka xelet ew zand ku xelet e û mileteke qebîl neket milet rab te ve heke milet rab ve kes xwe ber miletî nagirt ne leşker xwe ber digirt çingî leşker an şurte an esker cüzeke beşeke ji miletî milet ji xirê mastir e şeab gelek e heke dewletekê mesela nüfusê 5 milyon bit leşkerê 200 hezar bit nüfus 5 milyon e tu neşî 5 milyon bikujî tu neşî Xwe wextî jî neşikan. Hindek hatine kuştin, çend zarek hatine kuştin, şewa Bisilman Ehl-i Sünne Misriya, îna rabo dimakê teslîmî wa kir. Wa jî jagir ew qet qet kir, got da kes dî we neket. Riwayeteka diya tarîxî hayî dibêjte te, ew êkê dî an cî wî girt, an ew bi xwe dibêjte te, firê kire çiyayet Lubnanê. Gotê here Lubnanê, e, gotê here Lubnanê, gotê vî çi fikrê belav ke. Êk şiwa vêcahekê ew hate kuştin, an evê dî ew xwe sê bûn. Du hatine kuştin êk feletî. Evê feletî çû çûyet Libnanê nav leqebî Durzî bû. Hindek dibêjin Durzî yanî xeyat bû bi zimanê Farisî. Durzî yanî em jî Kurdî jî xeyat e. Kurdî Farisî ştî êk e. Bes tabî ev ne xelkê minteqê bû, minteqê dîr bû. Ev xelkê minteqê Ferxane bûn û dîr bûn. Rexêdî avên û bilad mora ner. Yanî welatê Toran bûn ne welatê Aryan bûn Îranê jî. Tabî çûye wîrê ew minteqa çiyay jekê asê ye. Hinde Musliman li wê hebûn, qebileyet Ereba li wê hebûn. Ew Ereb bedu bûn, koçer bûn. Ev fikre nav belav kir. Fikre çi belav kir? Bedu an koçer. Zîbzî tabî bang na nedan. Tewqîtê İslamê nizanin. Tabî ke nizanin tewqîta bangî, tewqîta Remezanê jî nizanin. Tewqît nizanin kengî dî zikata xwe jî det. Ev fişte li xir nikî wa Gotê ev hemî bo hewa ew dîne. Ser men'e kirin gotê hîn va tişta xira nakin. Hema hîn dê zanin ku hakim Xwedê çet giyanî da û hakîmî berze bû wextekî dê edaletê li nav me belav ket. Hema em dê hêvî hakîmî bin û em dê va efkara nav da belav kin. Ev efkara bo ji gelek xweş bûn. Zanî mesela tu êkil êkil berpazî an çolî an çiyayekî ne nivêja biket, ne rojiya bigirit, ne bişte hecê, ne zikatê bidet, bi keyfa xwe bit, serê xwe neşot, serê xwe cenabetê paqiş neket. Hema dê hema çekê hema ber Allahî ye. Bo bi zewq bû xoş bû. Ev fikre navxwe de hate belavkirin li menteqekê Cebel Cebel Lubnan menteqa Kisrawan. Tabii Mesîhî li wêrê hebûn. Mesîhiyeteke nebûye ev fikre de gelek belav te belavkirin. Mesîhî hebûn û ew Mesîhî aslan Musulman nebûne digotê Maronî. Wextê ew Maronî mezhebek bû, mezhebekê xas serxwevekê mezhebekê taybet bûye fela bû. Em dê çarekê behsî Maronî têkên paşîn kê. Vê gavê jî Maronî Durzî cîranê êkin û gelek car şer jî nabêna wê çêbûn. Heta sala 1860 mezeret mezin çêbûn nabeyna Maroniya û Durziya. Maronî gelek bûn Durzî kêm jî bûn bes Durziya gelek ji Maroniya kuştin û ew bû tedexula dewlet mezin. Tabii Fransa tewara Durzî hat, hewara Maronî hat. Çunkî Maronî piştî fetrekê çûn bûbûne bûbûne gel kenîsa Katolîkî û Fransa xwe hesab ket hîmata mastîn dewleta Katolîkî li alemê Fransa hîmata wat ket û Brîtanya jî gotê Îngilîza got em jî hîmata Durzî kin Durzî bi xudan in. Vija vê gelek kar tê kirin ser dewleta Osmanî kir. Welê hat jî vê gavê tedexula dewletê mezin Libnanê heta vê gavê îşte ew hevîrê wê îşte avê vedixwat li Libnanê. Tedexula dewletê mezin, maytêkirina dewletê mezin Ji Libnanê sera şerî bû nabeyna Durziya û nabeyna Fala çêbû û Durziya gela Fala kuştin û cihê top çekê jê standin û vê gavê jî wextê tu ji Beyrûtê derkevî tu bêyî Dîmeşqê li wa çiya û bin de Beyrûta xarê Beyrût ev menteqê çiya bilind hemî yê Ewîdiyan e yê Durziyan e. Meqereta wat wêrê jî vê gavê jî mala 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 Cumbulatê Welî Cumbulat cihê wî menteqa Aliye cihekî bilindê heyî tu wa çiya re cihê wa ye. Vê gavê. Ji ev fikre ev fikre navxwe de hate belavkirin û ewa digote digote hakîmî tu însanekê tu xudanê tewhîdê tu muwehidî. Jar ev navê xwe dikene el muwehidîn an ehl tewhîd. Ew nabêjne xwe Durzî, ew dibêjne xwe ehl tewhîd an el muwehhidûn. Bêjt em tewhîda Xwedê dikin. Tewhîda Xwedê tu çawa dikey? Heke tu hakîm bikî ya Xwedê û tu li vî hakîm bikî ku dê hakîm roja qiyam berî qiyamete zivirteve ku ew jî şitî Mehdî hewe çawa Mehdî şîa Mehdî yekê dê teve û dê edaletê belav ket ew jî li hînî li hîviyê. Çawa tu muwehhidî? Xwedê Xweda xaliqê erd û esmana çite di giyanekê şitî hakîmî da ku hakim êkî kuşt ha li cihê muqetem sala 411 kuşt û kelexî havete were kelexî havete birkekê de nik bajêrê Helwan heta vê gavê jî berze ye ha ji ber vêrê bû. Aslan jî ew tişt nebûn. Rast e tenjîm dikir bes xwişka wî planek ser çêkir çingî xwişka wî ya demen pîs bû şik jê birin û gote xwişka xwe heke ez destbayî qabîlekê înim jinkekî înim pîrejinekî înim te fehs ke teke tu dirist nebî ez ê te kujim. Îna ev xwişka wî rabû peywendî bi hevalê xwe kir û gotê were ev tu zanî ev çi diket ev dê me kujit. Dam îlacekê lê bikin çareser bikin em de xwe ji vê xilas bikin çingî. Çunkî ew dapîkekê fereke dikeşif bi çavê gavê wextê mişkilek exlaqî çê dibit an qaziyek jinkek bête fehskirin dê bene doktora xesterî diyar ket ka kiçe an ne kiçe. Bica hakim pa xelîfe bû şaraza bû exbar bû hatin gotê xwişka te sitilmik peywendiya bi zabtekê te vehî. Hal virê vica ev hate kuşt sera vê hate kuştin yanî çi nebû ku ala esas yê berza bûyê çûye esmanî û di berî qiyametê te ve avê gavê ev durziyê Libnanê yê li wî hêviyê ev xwe nabêjte te. Bes heqet eve ye. Yê li hêviyê ku dê wextekî hakim zivirteve dê edaletê û aştiyê li nav alemê belav ket û ku pez û gur pêk ve biçerin. Ev ev fikra geleka ye. Ev fikre vê jî tabiî ya nav de heta vê gavê mewcûd e. Û vê gavê jî gelek ca katiba heqeta nivêsî mesela yekî ji Doktor Abdurrahman Bedewî ew felêsofê Misrê kitêba Kalaw Serwa çêkiribû tabiî ser فرق الاسلام çêkiribû mezahib الاسلاميين وقت طبعا صلاح هفته سي اول طبعا درê خست وقت طبعا درê خستî شێخê to bêjne şêx Eqil Taife peywendî gel kir got doktor em hez keyn tu behsî me nekey îna rabû ew mebhesê wa hezf kir hezf kir tê da yani ewa ewî heqeta wa keşif kir bû dilê wan nîne heqeta wa keşif bû ev dewr beret wan e ew tiştê xwe yê wa sirrî ye ev firqet batinî nav bisilmana da ev ê ku nivêjane ken rojane girin û neşne hecê û hîviyê ku an şêxê we dê şefaetê biket an dê îmamê we şefaetê biket roja qiyametê an ew xwedê yê wî şêxî da heliyay û ew şêx yê mirî jî nikwa nemiriye li hîvî wextekî zivirteve û dê dua ken ew dê hewa rewa êt û li hîviya wî ew dê şîna we esas ew dê we teklîfa ew dê resa xwe raket û ew dê roja qiyametê heke qiyamet hebe jî nikwa ne tebîî qiyamet nîne nikwa tiştekî dî we hey we tenasuxa hey yani kirasgorîna hey kirasgorîn ya hey yani wextê mirin bêj kirasîya te gorîn heta ev kirasgorînê li nav êzdiya jî hey nek me êzdiya vê gavê wextê kî mir dixwastin mazinekî we dibêjin kirasî xwe guherî ev e tenasux e bi erebî tenasux e ku ev tiştel ne ku ev mezhebekê felsefiyê kevne Vica xîlafe ka ji Misrê gihişte virê an ji Hindê gihişte virê mezhebê felsefî bêjte te dinya her hebû dê her hebit. Yani dinya kevne Dinya hera hebû, yanî berî vê gavê ji dinya hebû, ne ku Xwedê dinya çêkiriye, hema hera heye û her dimînit. Ev mirine jî nev mirine, ev hema ê çêr mir di kirasê xwe gor dê ji te tewrekê dî da. Vê gavê nikdurziya tenasuxa hay. Nikdurziya kes namirin. Mirin çi ye? Wextê yek mir, heke gelekê baş bi, di ruha wî çi te di giyanê yekê baş da. Heke yê xirab bi, di ruha wî çi te di giyanê heywanekê xirab da. Haşa sayekî, haşa kerekî û ev e her zivrit ev e. Ev tişt ev mefhûm e. Yê nik va freqet batinî hey. Yê nik vê gavê nik nusayriya hey, nik durziya hey. Bes min mülaheza kir nik êzdiya bes çi mazin ez ne muteekidim ka nik xira hey kiras bes bêjnê wextê kurdî axivin bêjnê kiras gorî. Yani ev peyva kurdî yani êzdiya resen ev peyve. Kiras gorîn. Kiras gorîn yani mana tenasux zimanê erebî. Tenasux ev key peyve. Bije çi bit ev bû êzdî hat bit ji hindê hat bit. Çingî miletê Kurd êzdî Kurd in. Miletê Kurd miletekî Hind û Îranî ye. Wextê ev milete bûne du çeq çeqek çû hindê çeqek hate Aryan hate mintaqa Îranê vê gavê ku dibêjine Aryan Îranoviç. Ew zimanê we zimanê Senskrîtî bû, zimanê ve zimanê Avestayî bû. Senskrîtî zimanê kitaba miqedesa Hindiyayê ku dibêjine Vîda û Avestayî jî zimanê kitaba miqedesa Ziradeştî ya ku dibêjine Avesta an Awesta an bi erebî dibêjine El Abistaq. Avja ev tişte efkar zîbzîna mirin sehkê tesawir ke ev fikra tenasuxê çenda kevne li nik êzdiya diyar bit li nav Kurda da. Li nik êzdiya diyar bit. Mesela nav Ereba li nik kê diyar bit, li nik Durziya diyar bit, li nik Nusayriya diyar bit, li nik Elewiya ev fikra ku kiras guherîne ku mirin nîne. Îden me'na wê li dî vî mefhûmî, mefhûmekê felsefî ye, felsefa Eflatonî ye. Felsefe Aflatonî tebî xilaf heye nabêna edyanê semawî felsefê ser du sê tişteka. Êk ji wa ku dinya kevn e. Her sê edyanê semawî cî û fele û bisilman bêjin ku dinya Xwedê ya çêkirî. Dinya Xwedê ya çêkirî. Dinya nebû Xwedê çêkir. Û dinya dê xelas bit wextekî. Ew dibêjin ne dinya her hebû alem el alem qedîm dinya kevn e. Hema her hebû dibêje te hinde milyon sala heye. Vê gavê ilm dibêje te hinde milyon sala heye. Çi bi dinya kevn e? Bes Xwedê ya çêkirî dinya. Bila çenda kevn bit. Dinya Xwedê ya çêkirî. Xwedê ev beşere înayê Ademê ji axê çêkirî û ruha xwe nefx têda kirî û beşerê ser hatê ser rûyê erdê. Ev muced nazara edyanê semawî ye û ev muced nazara felsefê ye ku li vêrê felsefe û ew net muttefiqin li gerê. Li vêrê Îmamê Xezalî ku Hucet Îslam Muslimîne kitêbek çêkir Tehafut el Felasife ev kitêbe çêkir ku evê pişt felsefê şikand ku ev nuqtet xilafê her sê esasî nabeyna İslamê û nabeyna felsefê an nabeyna her sê edyana edyan semawî va tiştat muttefiqin gel tişta ev her sê edyanê semawî muttefiqin gel ev edyanê dî pitir girêdayne felsefê ve pitir girêdayne felsefê mesela bêjte te Kirasê xwe guherî an Rebbil Alemîn an Xwedê di êkî de heliya di giyanê wî de heliya. Ev e qefêka felsefî ye ya felsefa Aflatonî ye. Ev e bo me ya şikîr hatiye Şîranî hatiye Eskenderiyê û Aflotonî Aflotîn tilmîzê Aflotonê mezin e ne ku gihişte wî piştî wî hatî. Ev fikre wî ya gotî wî gotî el eql ewel nefs el kulliye el alem. Yani eql feyze çe wext çe ekberekî pavdet birkeka avê de an pavdet rêbarekî de mewç çedibin mewç. Feyza mewc. Mewc mezin bin. Mica ev feyza jî îştî Rabbil Alemîn derketî eqlê êkê û dinya pê çêbû û beşer jî çêbûn. Ev fikre ya İslamê jî de hatî mefhûmekî dî ji pencekê hate di İslamê de wehdet el wucud ku hindek mutasawwifa ev fikre ev fikra felsefî daxil İslamê jî kir. İslam jî ka bêbarîn e. Yani teşeyyu'a galî, teşeyyu'a teşeyyu'a va Yani ya teqdîsa Elî dikin an tesewufa ava muteterrif ya felsefî ava ku Hellac ser çi û Muhyiddîn Erebî ser çûy û İbn el Farid ser çûy û İbn Seb'în çûy eve şûxê felsefet mezin in. Taybet İbn Muhyiddîn bin Erebî ku hat li vê welatî Endulusê hatî û hatî gehişte vêrê û gehişte vî welatî û çûye Tirkiye û vê gavê qebrê wî li Dimeşqê ewa jî ev fikre belav kir di nav mutasawufa de ji vê gavê xilafê nabêna mutasawufa û fuqahat İslamê fuqahat İslam bara wî kafir dikin sofî dîfaa jî dikin bêjin şêxekê mezin e şêx el ekber el kibrît el ehmer e ew jî ev fikre belav kir wehdet wucud ku beşer û Xwedê yani ev beşer e û ev dinya ye yani kewn û beşer yani Mezherekê Xwedê ne. Çawa mezherekê Xwedê ye? Yani tu sehke qodî tu sehke xwe qodîkê tu xwe qodîkê dabînî bes ew ê qodîkê de ne tu ew xeyala te ye. Vêca ev dinya ye û ev beşere jî hema her xeyala Xwedê ne dî fucet nazara Muhiddîn Erebî. Xeyala Xwedê ne. Ew xeyala Xwedê ye têda diyar e xeyala Xwedê ye. Mezherekê Xwedê dinya de îden wehdet wucud hema her êk ye bes Xwedê ye. Bisilman dibêjin du tiştê heyîn wacib li wucud yê hey Ku Xwedê ye û mumkin li wucûdî hey ku beşer in û kewn e û heyat e. E. Vêca ev fikre, tabî ev ez behsî we durziyat kerd, ev fikre li nav durziyat belav in ku te'lîh e, tenasux e, hulûl e. Ev fikre hemî li nav ne bes durzî heyn, ev fireqet batinî ev li nav misilmanan heyn, ştî Elî îlahîya heyn, ştî Qizilbaşa, ştî Nusayrîya, ştî Elewîya. Ev fikre Yê di nav de ştî Qadiyanî ye, ev fikre di nav mujtema îslamî de hat, şiya bi wasayê tesewufê û teşeyu'ê daxilî miletê misilmanan bikin û vê gavê jî durzî mutemesikin va efkara, bes tebîî va efkarê ev ê xeter ev ê ewî diyar nakin ille êk di nav wa cihilekê wa emrî bite 18 sal an 20 sal û gelek ji wan ev efkarê belav kirîn yê dima kê dikuştîn anê ji bi xwe ji ber wa revî da kes belav neket. Eyn bo nimûne êkê Nuseyrî Silêman Helebî bû ew fikre belav kir. Çû Fransa bû fela û fikra wa belav kir li Parîsê sala 1853 û ev tişte bû bi zacel nav ev diya nav Fransiya Edhalat Fransa dimayekî Nusayriya xelkê Laziqiye bû şiyan wî qane ken hêdî got were em bitefike em rivet êkîn zivrî wextê hatiye Laziqiyê îna li wê kuştin qebîl nekir got çawa tu fikra me bo dijminî belav dikey ev fikre fikreka sirrî ye çimkî em dikêmîn em di va çara xwe muhawele dikin ka da kes te'dayê li me neket ev efkarê sirrî di nav me de mînin. Av ja fikra dirziya ev ye ewa min buha gotî û muessisê wê ez zozin yê ştî hakimî hat 408 koçî ev fikre belav bû sala 1017 zanê ev fikre hatiye belavkirin emrê nêzîkî bizzabit 1000 sala ye. Binêret qedir giran em virê hatine dimayka vê xelekê şad û bextewer bin û di hefza Xwedê da bin.